Dem baş bînerên hêja Xweş TV bînerên kanalê Badînan xweşhal û bexterên di xelekekaniya bernamê gund û jiyan da carekayê tir gehiştine hev dû ve. Evroke em li gundê Berbangê ne lê binara Çiyayê Metîn lê devera Doskiya. Bi viya çendê di Evrika xwe da biçin xizmeta bîneriya hewayên hêja û xweş TV bikeyn û bizanîn çi bîrhatinek çi xweşî û nexweşiyek di nava vî gundî de hene. Di nava gundê Berbangê de bînerên hêja muxtarê gundê Mam Tahir ê jî kesatiyên gundê Berbangê. Bo me behsî karwaniyê di gundê Berbangê diketin û pêkvejiyana gundê Berbangê diketin. Hevra bîneriya Mam Tahirê. Xwedê berbangê ez ewê terîxa wê nizanim em sala heftê hêr ve yê tatîne ser berbangê. Ku ji ber çi dibênê berbangê. Berbangê jî gundeke berê gund falal ser bûn û wa xirab bû. Piştêngê Seyîd Selîm hate vêrê Çayxane ava kir. Ehmed Kurdî çayxane ava kir. Mala Ehmedê Mistefa jî su erdê wan hindek vêrê bû. Hatine ser erdê xwe çayxanek ava kir. Bes terîxa berbangê bes berbangê çû du sê cayê ava bû û ya xirab bîye ve. Yanî vê ha vê gavê jî vê neqlê jî ya xirab bîte ve. Vê gavê sê eyalên min çar yê çûne Duhokê. Yê çûne Duhokê. Sibhiyê çoy, şîmalê çoy mala ya li vêrê belê dikana bi xwe girtî li vêrê, Salihê çoy dikana bi xwe girê girtî mala xwe biriye ve du sê sal e, Eliyê çoy mala xwe birî du sê sal e li mehraza bi xwe şol diket, yê her pêşmerge ye û yê li mehraza bi xwe şol diken. Miaş nînin, miaş kêm tên, heve çend wextekî miaş xwe şol û mala ve bi xwe şol dikeno. Wextekî ez tinê lê bûm. Salê not û duê sê sal me gundî min cû îna ez tinê lê bûm. Piştî hingê kurê min min jin bû îna cuda bûn. Piştî hingê Hemîd li vêrê bû, Mihemed li vêrê bû. 64 94 pêncê çûne Duhokê bû. Ber eziyet çi şûr û jiyar û nebû bi xwe çûne Duhokê. Teksî hebû şûr dikir. Evî teksî şûr dikir Hekîm Hemîdî Pîkemek hebû bi xwe pêş ol dikir. Ebdulayê Rehman lê bîtin. Ewî jî bi xwe çû Mîsil tişt û mişt tînane Duhokê difirotin. Ştê. Nuke çend mal di nava vî gundî de hene? Vê gavê teqrîben xanî 16, 15, 16 xanî te hene. Belê hindek xalî ne, hindekê çûn, hindekê diman. Birinc bû, bacang bûn, genmûk me dikirin, kuncî me dikirin, Maş me dikirin, dexl me dikir, nîsk me dikir, nog me dikir. Hemî tiştê jiyarê berê ev e bû. Ga me dikêlan. Ga me hebûn, me bi xwe cûtekê ga hebû. Ew cûtê ga sed roja pitir salê min roj pê şûl dikirî roj bi dînarekê. Min birin erdê birinc kirin, delûş dikirin. Wextekî me li Borzanka delûş kir, em jî şirîk bûn gayê xwe birin ewêrê roj bi dînarekê min cût dikir bû xelkî heta wê du gave min roj bi dînarekê şûl dikir. Karwanî manê me geleca karwanî ya kirî ser xêrê em hemî gava van herekat dinyayê ve wextekî mala me li nav çûbû nav berwarya 63 heta mifazatê 64ê. Mifazatê 64ê em zivirîne ser gundî heta 65ê. Belê em ne zivirîne gundî em Seydava bûn. Me malê dixwende xanî tu ava bûn kanî kasod bû em zivirîne Seydava. 65ê herekê dest pê kire ve me mala xwe bire Spiyavê. Em çûne Spiyavê. Spiyavê dîsa wî wextê em vî gundê Berbangê em pêşmer ewê dî bûn. Em her pêşmerge bû van çil û çiya. Heke wextekî ya be me mal îcazê eyalî dexil neba. Me bi xwe dewarê xwe dibir û ka çar pênc dînarek bi xwe ji kî ve peyda kîne tanaka dexilî bi nîv dînarê bû, heşt derhema bû. Em çûne deştê. Me bi xwe tîna. Bes wextê karwanê dirist em kêm vêrê bûn, em li Spiyavê bûn 65 heta 70. Rejî me dibirîn sê güniyet rejiyê. Me kumir sot. Da sê güniyet rejiyê hêstira xwe keyn da çîne nav hêzidiya deştê. Da firoşîn deyne bi dexil. Dexlî bi xwe bar keyn înîn. An da beriya beyn. An da gihîşka beyn. Enî derametê me yê dirist me dibir berî bûn, gihîşk bûn, rejî bû. Me dibirin dana bi dexl û bi xwe tînan nav eyalê xwe me dixwar. Ew wextê ez dibêjim min cû cû îna, cûwek min îna ev milkê berbangê. Berê ev milkê berbangê gelek Seyîd Serê Seyîd Seferê Seydavayî îcar dikir. Du dînara, pênc dînara berî şêsta. Berî şêsta. Piştî şêsta salet heftê em zivirîne ser me cû îna û me li xwe tewzîh kir me konîkiya hemiya. Me li xwe tewzîh kir, me dikire birinc, me dikire bacan. Heta me berda eve em derketîn 88ê. 88ê enfal çêbû, em derketîn evan geliya û gunda û paşî enfal çêbû em çûyne Îranê. Xwedê rez û bax tiraş bûn, me dikirin, tiraş dikirin û dikirine ser qurmê wan û me agir berdayê û me dikire şêv û salekê me dikire şêv û şêvê me gundûr tavên nê an nûk, sala paştir me dikire dexil, piştî cihê dexlî me qilêb dikir dikire şêv, me nûk tavên nê da bîte şêv bû sala paştir. Gavê tu avê tu wextekî hinde av vêrê bûn bin me da bê mene Konî bûn me bi xwe tîno me ve vedixwe. Piştî ngê ve yek ji me pêl bû, mêrgeke ya eslê wê erdê Aşewa tê tê. Erdê Aşewa ye, salê di heştê ya de min gote Ebdula Begê em dê bi xwe bînîn ku me îna vêrê. Me bir kir ber çêkirin û ewê dî li ber çêkirin û me kirine curnî û Ew jî xilas bû. Piştî hingê bîre bû me kûlan. Û di îcax em wextekî em mala Ehmedî wa hemî lê bûn. Mala Ebê bûn. Wextekî em mala Emerê Şerîfî lê bûn. Gotê Ferhan bû, Ehmed bû, Ehmed Kurdî digotê, Sedîqê Hemoyî bû. Ew jî bine mala bavkê Emerê Şerîfî ne. Û em jî lê bûn, em bine mala Salihê Nebî ne. Em bine bobek mişe lê bûn. Dûşov e. Dûşov e. Heke medres hebû me bûx dûşov dikir. Me dûşov çê dikir, hîsl hebûn, me tirî tîna dikire hîslê, piya ve çûne ser peqand. Peqand, piştî peqandê botik bû bê mene mencel dane ber çû Mencelkê, mencelkê di rot kir dana ser agirê û keland û têk ve da ewê di got ji wextekî got êkî li gunda mişkek kete dûşava wî. Got jinkayî gotê da camêro gotê ha gotê mişkek ê ketiye dûşava me. Em çi lê bikeyn? Gotê pegre dê axlê vê biharê beme deştê. Dê oxlê vê bihorê beme deştê. Dê bo me tiştekî guhorim. Vêca kap çi çû? Ewa jî dû şova xwe helgit xirab nekir, ne rêt û ne çilê kir, mişkê ket. Êkî li deştê haşa hizîrê kerê wî sikitî bû. Gote jinka xwe cavêr û gote dê keyne qelî. Robû kiribû qelî. Dê evras tişt hêne deştê dê bixwe tiştekî guhurî. Vêca ka qismetê me çi bû em dê biguhurî. Hindî yê zozana bû doşava xwe bar kir çû deştê. Li wî tişqilî yê xwe danê qeliya kerî çêkirî. Hindî Xudanê dûşavê bû û dihere. Dûşava mişk. Min da bi qedîdê hişk. Hindî xwe danê kerî bû, dê here ku qedîdê kerê şîn, min da bi dûşa va şirîn. Bo her du xirab bûn. Yanî wî got wî hîlal wî kê wî got her du xirab bûn. Qedîdê kerê şîn da bi dûşa va şirîn. Yê dî dûşa va mişk da bi qedîdê hişk. Eve rojavayê me ye Seydavan e. Eve qîbla me ye Bî Baba ye û Sikînê ye û Gundkê ye û Sikînê ye û Aşewa ye û Tazîka ye û Bî Baba ye û çend gund in. Bakûrê me Kanîko ye û Şêx Memo ye û eve Gulê ye û hew çî heta Eredina Sala û ya Bisilmana û Bakûr e. Ê Rojhelat jî ev rexê Amediyê ho Rojhelat Amediyê ye tel rexê Amediyê. Law gotina min got di ser me re Lê Xwedê ye ku Îro dinya me re temamî zinarê asê ne, hêlûnê xwe çêkirine teyrê. Mo Mihemed bijîn eger em sehkeyne gundê hewe, jîn û jiyana vî gundî, dar û barê vî gundî, zîraetê vî gundî li ser çi ye? Çi dar û barê di nava vî gundî de tête çandin? Xwedê dar û bar digovkî em çînîn oxlebet bigovêm Mêwe û sêve û xoxe û helîke û mişmişe ye û belê pom oxlebeta me yanî me yanî pa dest jê berday piçekî. Em hema çi jiyar jiyar jê çîna wî. Jiyara wa yanî ya hest xwe felahekê şemî gundî piterê min ewê dî hey çi jiyar jê çîna wî. Dê mesrefî lêkey lêkey lêkey. Wextê dibî te heyva heşt neh dibî tête verî çi qîmet naçît. Û tiştê wê wekî dijî xirê dê mesrefî lê key xir holî ewê diyo xwe bi xwe horî nîne heke horî korî heba ku layê hikmetê ve ku layê ku zîraê ve horî korî heba gelek hema bo remzek tiştek ji mirovî wergirt bo wekî terektirê wekî ewa qorkat kolît wekî her tiştekê Bi zîraetê ve girêdayî. Daîra zîraetê hikmetê ku nîşa piçekê ew diyo felahî kiribû ê baş bû. Belê piçekê jê bê bêxem in. Belê. Hind vî werzî dabêjin zivistan ya serwe de hatî. Hin gelek me xelkê gunda gelek mijîl in vî demî de. Herhala mijîl in. Weko xelkê gundî hin nûkep çi vet mijîl in. Xwedê hema bes û germ kirinê ve. An dar in, an goz in, an jî goz e. Hindê ve em xwe ewî dî dikin, yanî xwe dirist dikin. Ha vi govkê min, min bi xwe hinde darê tîne, hinde goza kirî. Ku mirov wextê vefir hat hat çend rojekên mayîn bû çileyê Xwedê hinde sala Du bihostê befrê li vêrê jî tên, du bihost sê bihostê befrê li vêrê tên. Û hetimalet mênê zivistan heta heyva sê. Yani ji heyva 11 li vêrê zivistan yani ku dest pê diket eva menteqa 15 11 ha min sopa hilkirî ê sopa dara heta 15 sê. Oxlebet. Gundê hewe bijîn ber berhemê hewe li ser çi ye? Li ser sêvê ye yan jî ser çi ye? Bo çi ye yanî hink nava vî gundî de bijîn ku te gotî gundê me yê dêm e. Yê avînî ne gundê hewe. Gundê me yê dêm e axlebet bes ser vî rîbarê ser da ew ê dî ye. Belê. Hin kengî dest bi çandina va şitla dikin ku ew şitlê niha te înayn? Xwedê vê govkî hema hekî hat tu vê govê biçînî. Belê. Tu bes berî çiley hindeka tu biçînî dirist e. Belê. Hijîr piçekê yanî pa serê dibetin. Hijîr û hinar. Heke ev tiştê dî xir ser nabetin. Bes wê jî tu pê dews key û ewî dî kî tu bi nixêvî ya salê ya du salî tu bi nixêvî baş e hijîrê û hinarê her diku. Heke serd betin. Bele. Ma Muhammed ege em bêjin sekene bînîn sekene gundê hewe ku gundekî kevnar e, kevnarî tête pêş çav. Di nava vî gundî de dikevin de şeverokê di vî gundî çawa bîne, we şevê xwe çawa derbas dikirin di nava gundê bankê de? Berbangê. Berbangê de. Xwe dem çûne bi gundî ve berê de. Yani hebûn yani ku çîrûy digotin. Belê piştî vê gavê televizyon û enternet û ewê dî û Ew nemaye. Bele. Em behsê şevarokê di nava vî gundî de bikin. Şevarokê hewa çawa bûn? Kê çîro digotin, kê stran digotin, kê heyranû digotin, kî mirov di nava vî gundî de sehbet xweş bûye? Xwedê wextî de hebûn mala Hemîdî li vêrê bû, mala Hesen, mala Sedîqê Hemû li vêrê bû, mala Elî Ehmedî li vê minteqê bû. Em çûne dev gundî ve Elî Ehmedî çîroyî digotin, Sedîqê Hemû çîroyî digotin. Em çûne dev het yani me xwe mijîl kir. Bele. Heta derengî şevit. Bele. Tu wan şeva da bara pitir bêjin we çi xwarnek ve xwarnek we dixwar? Mewîş me dixwarin. Hijîr me bije kitkê hijîra. Kitkê hijîra xwarin. Sawkê hijîra. Û ev kezan. Bêmk ev tiştê tu Mele. Muxbera vî gundî li kî ve bû û dikevin da mizgeft ya muxber di nava vî gundî de hebîye an ne? Muxbera vî gundî hema ha ew heya qomadî he. Mele. Ew he êkî ji wo hel qomadî kevîte ser. Yani du muxber di nava vî gundî de hene. E belê. Mele. Du muxber in. Bes ewê me Me ewê dîl pê nekiriye. Bes me miriyê dixwe hindekî li vêrê veşartiye. Yani we ewa hene ya kevnar e, eva niye. Ewa he ez nizanim kê fela berî me ew ava ya ewê dî kiriye. Bes evê me miriyê dixwe hindekî li lê veşartîn ew jî kêm. Bes em miriyê dixwe axlebet beyne kanîka. Belê yani miriyê dixwe dibene kanîka. Em beyne em xwe eslî kanîkî ne. Belê. Em miriyê dixwe dibeyne kanîka. Belê. Ma Mihemed Aqarê vî gundî berbangê li kî ve dest pê diket û li kî ve bi dimayî têtin û milkê hewe li kî ve dest pê diket û li kî ve bi dimayî têt. Milkê me yê vê berbangê, yê milkê ehlê berbangê xelê ji. Nav Seyda de bi dimayî têtin? Ne, ha vê vî rî barî ne qomadî. Bele. Û hêr ve milkê me ye. Bele. Milkê ehl ev dê berbangê ye. Û hosa têt gir û gir. Hosa heta wî girê he yê me. Ew girê li hindav sedê. Ne, hê pê de tirê wê. Bin sedê de. He. Bele. Û hosa çît Heta boniyê bes ev erde bîte tabi'eya aşewiya. Bele. Ev pişt me bîte tabi'eya aşewiya heta boniyê binê aşewiya ye hendek binê koremarkê hendek hiseyek nav de heye nizanim. Yani aqarê koremarkê digehê te aqarê hewe. Hendek dibêjin hinde erdê di van me yê teyn di var re hal pişta wî girkê heye ye hey. Û li vara yekî digot min ê hey hosta li hevê erdê li şarê çît hosta qama dî. Hecî Ehmedî wara hindek dibêjin aqarê hindek dibêjin yê koremorkî ya jêt nav de heye. Belê. Ma Muhammed hink wek ku xelkê gundî û li gundê heba bi taybet bijin deverên Doskiya hink bi dawata bijin gelek bi nav û deng in. Dawatê di vî gundî dikevin da çawa bûn, dawatê di xwe wel kî ve dikirin, mexelê di hewel kî ve bîne kong lê kom bîn ku hûn dawatê di xwe lê bikin. Me me li nîveka gundî dikirin. Belê. Me me li nîveka gundî dikirin wextî Me dawet nîve ku gundî dikirin. Vêrê hol vêrê me dikirin. Vara me dikirin wisa. Bes axlebet vê mobeynê ya ferag e. Me hemî dawetê dixwe axlebet li vêrê dikirin. Bele. Çi dawetek li vêre tate kirin bara pitir? Xwedê ya dengî ya dihol û zirna jî hebûn. Bes dihol û zirna ji piçekê yê tewêdî bîn yê kêm bîn. Eve heya me ke. Nemayne. Hema yê dengiyê diman şairê di vê gavê. Ew demê we dawat kirîn di nava vî gundî de bijîn. Kî bûn stranbêjê di vêre li kî ve dihatin? An ew kesê ji dîr dihatin qesta gundê hewe dikir bo ser şehiyana wê we daxwaz dikirin. Kê dibirine malê dixwe di wî demî de? Xwedê hema me hemiyo dibirine malê dixwe. Mele. Axlebet Tahirî dibirin û me dibirin yanî gundiya xirab me dibirine malê dixwe. Û me wezع dikirin. Wekî jî şair, ev şair hebûn evêt menteqa Duhokê û menteqa Doçkiya wara hebûn. Tu wî demî de jî bêjim herî kir şewe yanî xwarinek ji layê xwe ve çêdikir yan jî bêjim ji beş mala zavayê xwarin çêdikir. Na hema heyş me heyî li mala li mala xwe harîkarî dikir bo mala zavayê. Mele. Ew demê bêjin we dawat kirin. Çend şev bûn, çend roj bûn nava vî gundî de jin û zalama pêk ve dawatê dixwe dikirin yan jî cuda bûyne. Na. Axlebet cuda bûn. Cuda bûn. Bele. Bele. Û di nava vî gundî de bêguhurkanê next hebûn. Berê hebûn. Berê. Bes eve deh 15 20 saleke qet hebîn. Belê ew demê bîra te pê te dema ku next nava vî gundî de hatine xwestin. Çi çi tate xwestin tu demî de? Xwedî tu wextî de bijme te berî 15 20 sala pore hatine xwestin. Belê. Belê. Belê xizmaniya hewel gel dewrûber ya çawa ye? Geleka baş e. Belê. Gel dewrûberê me eve yek skirînê ye. Elaqetê me gelek xweş e. Gel konîkî em xwîn ne. Eve seydovayî ne. Elaqetê me gelek xweş in gelek. Belê. Nûke bêjin nifûsa vî gundî çend e? Çend mirov nava vî gundî de hene? Vî govkî gote te nêzîkî 20 malekan e. Vî govê em heft mal, heft mal, heşt malekê dimayîn. Belê. Êdî ê çûne Duhokê. Eve Eliyeyê çûye Duhokê. Eve Saliheyê çûye Duhokê. Eve kurê wî kurê Sibhiyê çûye Duhokê. Eve birazayeka min e kiça Tahiriya çûye Duhokê. Yani em axirê çûne Duhokê bara pitir. Axire bet. Bime te heft heşt malekê çûne Duhokê teqrîben. Ma Mihemed bijin jiyana gunda bara pitir ya ser taş û tawala. Dikevin da şivanê di vî gundî kî bîne? Me xelê tewê pazîl kî ve bûn we dibirine kî ve? Wextê Hemîd li vî gundî ê me pas hebû. Belê. Bes piştî Hemîd ji gundî çûy ê me pas nema. Wela Tahirî jî heta berî pê heft heşt saleka jî pas hebû bes pa ne berdidan. Belê. Hema xelebet nav kotanê de bi xwe dan kiribû tişt tînan û me wî dikir. Min jî hebûn me di nav kotanê de bi xwe dan kirin. Belê. Me ne berdidan û bîte me gelek nebû. Gelekî min niha min du hebûn. Tahirî ew deh dozdek hebûn, pozdek hebûn. Ne berdidan ku biçite çiyayî. An jî heke heyamekî berdabane heta vara hema da zivrîn kenet kotanê Çi de cara û bo çilînin. mişkîle gundê dewr û ber çi nebîne dema ku bijin pazê hewe çi ban nav aqarê wan aniyê wiha ban de nav yê hewe de. Nexêr em em gelek gel êk vi gavê yê xelkî jî bêne menteqa me ha hetimala xwe a şev ya bêne vêrê em zêdeyî nakeyne bes bêjin yanî ya baş nîne a şewa an ji erdekê dî bê an wê he ji gulê bête vêrê. Her gundekî ma Mihemed xweşiyeka hey. Ez dimayî pisyar aresteyê te bikem. Gundê hewe xweşiya wî çi daye? Xweşiya wî Xwedê hema gund Ji bilî gundê hemî gund xweş in. Hemî aqar jî dixweş in. Hema wet min şet gundekî bêna mirî bire. Bêje bes gundê hewe xweşiya wî çi daye? Gundê me xweşiya wî yê di korê de gelek hewa lê nadet. Bes gundê me yê nexweş e yê ber enternet û enternet enternet nînin. Belê. Ê baş e gundê hewe te got yê kûrkê de. Te got hewa lê nadet. Baş e pa eger befir hat befir jî sîka naçît. Befir jî ne kêm digirît. Belê. Kêm digirît û yê hişke jî axlebet. Belê. Yê hişke herî jî nîne gundê me. Belê. Xweşî wî bes e bes ya divê de. Belê. Heke çi xweşî li gundê me nînin. Te kire ew mesele dema ku dibêjitin havînê rez û pez, zivistanê agir û ez. Helal. Belê. Ma Mihemed em gelek spasiya te dikin. Xwedê şeratê dike. Ku we derfet da me em nava gundê hewa da bîn. Serçava gelek xêr hatin. Gelek spas te ma Mihemed. Hacî Ehmed eger em behsî zarokîniya te bikin, cehîlîna te bikin di nava vî gundî de. Cehîlîna min û zarokîya min Belê. heta ez bûyme nîvmêr. Belê. Nîvmêr. Min digot xwezî min xwişka saetê heba bila saet min heba. Belê. Lê giriyê min hê ta ez baxivim. Belê. Çimkî ez zanim mem çawayê dijîn. Belê. Ev e zarokiya min. Û memnû bû. Me şen ji babê xwe dikir, ji dayikê xwe dikir, ji birayê xwe yê mezin dikir. Em neçûyne nav nav van van reftariyê divê gavê tu dibînî hema sîngê wan ê berdaya hemî. Berê zelam hebûn, zelam. Zelam hebûn. Dîwanê Momê Nebî babê Tahiriye û deh pozdeh rîspî û mezin gundî bûn daxil bin ser û qeziyekê çiya baş çiya xirab çi cîran çi ewê dî. Vê govê here eve kurê min he he berê xwe bidê. Ha nizanî ez heme. An gele cara mam dibînî dîwanekê de mirovên seret rê nişîne te hendî cehîlek dê axivî dê sehbeta wan a qet ekete. Vê govê berê ew nebû. Berê yê dîwan yan yê bênteng ba an haşa beleva jê axiba. Mixtaran mezin an wêrîsê wî de bêştê hilo şûra te li vêrê nîne. An eger xwarin bihête danan dibînî cehîl berî ka dar emrî tu ser. Mele. Hemo behs neke. Tu vê govê îla Xwedê neket xînek. Heke ez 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 ê ezil bûyim van şûla naçim. Çikî ez kesê ştî xwe nabînim. Ew demê tu yê cehê di nava vî gundî de hevalên te evê di bîra te pê têtin. Çi cûre yariyek vêre tate kirin we çi yarî li vêre dikirin? Wallahî hemî yarî ta nekin. Me digotê veşart konê da jî bine du cîn cînek da çî dixwe veşirî bin Çi det kûla ve ber dîwara cîneka dî da çî lêgerin vî rengî. Tîzanê wanê Hecî Tahir zanî me dikir, guwanê me dikir û heku te gotî bêl bêlanê me dikir û wextê dibûna dawat. Xwedê ha dawata min li vêrê kir, ha li vê berbangê. 64 bû. Ev hê sax e, hê hazir e. Vêca berê me digote van sewrê di biçîk evê me digote kîsele. Tiştê kîsela bûn. Mistav bûn totin. Hewşoy camêrî pa bû bû evê dî destekê cilkê jinka kire ber xwe. Wasa ji Bexda niza Samira niza ji kîrê hat bûn. Wasa çûne destê wî. Mamek jî me hebû yê seqet bû. Yê seqet bû gopalekê vê bû. Vêca hemo bin keprê. Bin keprê. Enê ev e roja dawata te bû. Roja dawata min bin keprê ez min zewac kir bin keprê. Vê gavê tu here nizan ez navê tu wara nizam ev erdê çi. Ew demê dawata te nûba te çi bû uquba te çi bû? Uquba min uquba min xelat bû. Xelat bû me da bo evê ya bo dawatiya û piştî yê mirovê dewr û berê min şevê do çin dîkilo mirîşkê wan înin dizin. Yani dîkilo mirîşkê gundî dizî. Her yê gundî her yê gundî. Kê dizîn ev dîkilo mirîşkê? Tu Tu Her dawatiya dizî Erê da dawatiya dawatiya. Ha dawatiya. Ha dawatiya pa pastînan, mirîştînan, cizot kirin. Hakim bû û du şah evêdî mensûlêt wan. Dawata te tu wî demî de ya bi dengî bû. Nawla dihol û zirna bû nivîta te. Bele dahol û zirna bû. Bele ew kesin dahol û zirna lê dabêjine her xelkê gundî bîne yan jî dewrober bîne. Bamer nehat bûn. Bamer nehat bûn. Wî demî da we çi dawana dema hatine nav şehiyana te de bû te stran digotin? Wala şaira jî digotin bes wî wextî wekî vê gavê Mihemed Pîro Xwedê ji miriya razî bî gelek a tînin onevê vê gavê evê Qaha herêkê 15 weraqa û her nizanim çendê derê. Bes ew hîngê şaîra hema wesa. Vêca pêlaveka cizirayê an kelekê şekirê. Yani hindî cilka tişt hosa neçûn. Yani ew bes we şehiyana xwe dikir dilê heweyê sax bû, dilê heweyê zengîn bû. Ho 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 hema behs neke. Hema behs neke. Mele. Çi strand wî demî de li bîra te hebûne? Xwedê Xwedê hema herê xirê herê xirê me mîsayek hebû yê qut Hecî Tawar zanît. Mele. Wê hinde bû wellahî wê hinde vê gavê jî kêm way belê Xwedê foq li vêrê wêrê hat avêtin. Êkî digotê mişextî ew jî Xwedê bêeybet. Çi stran digotin evê bîra te pê têtin ê nav şehyanan te de digotin? Êmonê min gote te evê ca stranê zirnayê bûn bes evê dî. Eva dîtir evê digotin. Evê dî hemû eva bûn wekî lê lê canê û Meyremê û Edilê û Êk bi şextî bê me te kurmetê min bû. Tenekek evê em bînê gozê. Tenekek jêk vekir bû û evê dî kir bû û do deng pitir jê bêt. Wellahî we bile ya ku wî tilê dixwe lê don û gir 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 kevokê û û ez qumriyê û hemyo xwe erd lerzond erd. Hecî Tahirê bîra te straneka dîtirî na dawatekî na nizam. Bû çawa? Niha bîra te Ya min bo te behsê yî mîsoyê dikir. Hekiraşînê û hekiraşînê xwe ji vêrê xwe xwe li wê re heda. Xwedê monê Tahir zanî tê çend e. Ehtiram bo wî bît. Ew şairê me bû yê dengî. Onder ku lê vediyar. Mîsoyê Hecî Qudirî vê govê li Qedişê. Me behsê dawata kir, me behsê yariya kir. Em behsê Cejnê di vî gundî bikin edî di vî gundî çawa bûn dema ku hin zarok hin çûne eydî tê ku dûr. Erê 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 vêca vêca berê berê wanê Hecî Tahrcî ev ey sax e bê me te ez xirê li bîra min ez berê hêk bûn hêk yanî hêk gelek û meqbûl bûn. Malê mala hêk do bûne mirovî gelek heke mêwîj bûn. Û gî jî elhemdulillah me nebûn gundê me yê dêm bû. Mêwî ji bûn û şekir û kuçiklê tînon vî rengî bû. Bes zelama muxtar mesela bavê min bû ew do têştos pê dê çêket. Pazekê do vekujî kafirekî pazekî. Hemî do çine ewê do gijno ewê dê fatihekê dene ser riha miriya û do hên çine mala muxtarî. Mala muxtarî. Û bawer bike Em şên bêjîn ku bonê tu zonî gundî coxî coxo nêbû. Belê. Borke sê sê donton ev ê co xwedî do firovînê çêket yo dî do şîvê çêket. Nûke jî bêjim ev edata ê di nav gundê hewa de heyn. Wellahî wellahî hey bes ev sola ev sola. Yê kêm ê ma ne xema cehêla ve. Geleka kêm bûy. A erê wallah. Belê ew dema ku çine cejna we çi xweşiyek bir we rojê xwe çat borandin pê rojê de. Hay mala te hebûn sohbetçî hebûn sohbetçî hema tu tu şoxfinê wan têr nebûn. Belê. Tu şoxfinê wan têr nebûn. Ha ma xezîrê min Xwedê şemiya razî bî tê mirî. Selîmê Hiseynî Ferhan maşallah dibêne Ebû Mihsin zelam bûn. Ferhanî şirteyî kiribû. Belê. Şirteyî kiribû bila ev hema mirov dimêd min im ez keyfxweşî dê vê behsî kim. Belê. Got wallah Wellahî got got min diviya çû bo me mîsil belê ez newêrim. Xezîrê min jî vê co hema hema erba mît pawan bû. Wel got çeleb nizanî erebî jî. Belê. Çeleb. Gotî ez gote nivêsim ser perkekî Ferhan Yûnis Min qebelo eslonî çi erdê çi here mes ma heya hey gote ez kız say kurê say vê co êdî erebî zanê Ferhanê. Belê. Vê co ho monê eve sohbet bûn dê mone. Belê. Ev cehilên niha bijin ev cîlê niha hûn çawa jê razî ne, çawa teamulê digel hewe dikin? Xwedê Xwedê de wite bêjim. Harî hewe dikin têne kolana û xepara û. Ez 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 bi xwe dibêjim çawa agir û ponzîn jê ji vêkî nakin. Ez xwe li gel cehilê vê govê neşim. Boçê jê net razî ne? Mala te çi jê razî bim eve kurê min e heta Hovê govê îşxal rabûy. Bele. Ev eyal. Û diyone jî elhemdîllah yo çîtin. Bele. Bes eve xetoyê şon pê helterin û pê helterin û heta dimoyekê. Duy demî de dema ku tu biya zaval cehilînê de tu ê xîngerin bûyî xelkê gundî zanîn tu dê biya zava. Dema ku we kiça gundiyekî xas ba kiça camêrekî xas ba ye. Yanî we şerm dikir wî gundî xiribên û biçin. Gundî bû neçûme wêrê heta me. Boçî we şerm dikir? Şerm, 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 şerm hemiye. Şerm xîret e, şerm îman e, şerm revişt e. Hecî yê nûke ji dat merhela destgirtiyê da derdikevin, tên çin. Babanê tu zanî yê tovêne yê tovêne mezbela da. Mele. Mele. Li wî demê de bo çî we şerm kir deman kiça camêrekî bixwazin hin neçûne di nava wî gundî de heta we şeyana xwe kiriba. Wallahî ema edet, edet û rêbaz û reftarî pî şekilî bû hîngî. Pî şekilî bû. Ne min hema hemiya. Mele. Te ew heciya berî wextê yê ku tu dît bû an jî hema gote te eve bû te û te divê te nevê. Welam gundiyê têk bûyîn, welam gundiyê têk bûyîn. Bes pa xînger bûm. Ez ez çûme dinyayê ve hewê min ê bilind bû bes Mineta Xwedê ser serê me ku elwê zivrê. Mele. Hecî ew dema bijin dawata te tu wê rojê da tu biriye kî ve serê te şî. Ha rê vê cumûnê dê zivrim. Bele. Zivir ev zivir el kî ve bû. Ha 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 heyr tu wî girê het bînî. Bele. Ha ma wêrê rîbor bû. Ba xwe ne vê govê hemamê Swîdî bûn. Ha sênan biraz vê birazova hebûn. Gel min hat got dê here tavê wê da. Sê cara xwe binov ke û derkeve. Vê gavê wey Xwedê Hol vî dilî bide heke heke yek xwe tahir ket. Belê. Boçî tu sê caran avê Yani eva got edet eve ya. Sê car dê tahir bî dê paqij bî. Ova tazî. Yani zivistan bo havîn bo vê tilava tazî de. Ne wala havîn bo ji bo Xwedê. Belê. Hema hema. Yani edet bo vê tu xwe avê bide yan jî. Bonê tahir kirin. Yani biraz avê bide illa vê tu xwe vê avê bide. Bonê çi bê me te hemamê Swêdî nebûn ma dê her min. Belê. Di wî demî de bêjin dema ku serê te dişîşt, ew cehilê digel te dihatin, çi stran digotin, çi yarî dikirin? Wala me ew ê bes hema birazava spêdê hat, ez xew rakirim û em çûne ser avê. Mele. Mele. Piştî hingê hing vegeriyan em vex. Bele. Noba nob hebûye ku bijin dewra bîkê dema bîk tîna û dibir. Noba çawa? Yanî ku bîk dizivirand dema ku hûn çibane bîkê we îna ba malê. Noba te îla min tiştek vê te geş hespê xwe dewarê xwe nayê me xwarê. Herê herê vêca hema reskekê hey vî gundî no wî reskê rîvî ye. Hema heçê vî dê bît hema reskê rîvî bû te. Reskê rîvî bû te. Reskê rîvî. Kuro êk reskê rîvî du reskê rîvî. Yanî ew resik bû hemî ya bû. Bû hemî ya bû. Mele. Wekî tir ma bijim çi tiştekî tir tête bîra te dema ku tu yê cehil nava vî gundî de? Ma vê ca ma çi bêjime te? Ema ema. Li van aqara dema ku tu çûye nêçîrê digel van hevalê xwe hevalê te wê bar deme gele nemayne jî. Ne wala nemayne. Mele. Ne wala Çi bîra te têtin van aqara? Hema bîra min hema Gêlanê têt û li nêçîrê têt û û û li gele vê cam neşib çine nav siyaset ez siyasetê neşib Navê vî gundî ji kî ve hatiye navê vî gundî berbangê? Wallahi konîko konîko. Ev berbangê ye. Berbangê ez vê govê şêm tabîroyê bidem. Mele. Zonîna min berbangê hoş bîbavo. Ji bîbavo ihtimala xweş tojî kojî. Ji rexê heye serî. Ez ji bîbavo heku me gulê bû û berbangê wî rî det Ji wê rê totin ser bona bonê tê ku du heta tune berbûyê. Ha vê berbûyê. Fikro min ev e wesa rî de. Yanî ne ne çûne kulon hema hindî gund pêk ve bû hindî wa qedîm e berbûyê. Hema se bon bona ra tu heko ez zanim û ew reng e. Hecî Ehmed bêjin kevinda zebaret nava vî gundî de hebûn we zebaret kirin? Wey mala te. Wey mala te. We barabtir zebara çi dikir nava vî gundî de? Zebara çilî bû. Yo dexlî bû, bes dexil po ne bi terektir û evê diya bû. Hema babê min mixtar bû sê zibore bû dikirin. Yo rez kûlonê û yo dexlî jî yo çilî birîş. We çawa yê ku du agehdar dikir gundiya we çawa dizanî ku sibay zebara filan kes ye? Hema hema da babê min hema da heco her ev bêje filanî û filanî û filanî û zonî ser xwe dibê. Ne ser xwe dibê bû. A. Yorekê em çûyne nêçîrê. Çavê hema çi dikem. Em pêşmergeh bûn. Em hemî birnûne û û û silî bin û hemî rengin. Em em neh mirov çûyne nêçîrê me kêrîşkek kuşt. Me kêrîşkek kuşt. Em me înova vêca kurê min ê xulomê me yê mezin. Poyê zonî biçiye. Got Hecî tu dê vê kêrîşkê bû me keye şîv. Yanî bo neh mirova yê kêrîşkekê. Neh mirova kêrîşkekê gelek jê sax in jî. Mele. A. Me kire me kire ber savarê gotî lo bo me bike ber savar. Berê kêrîş ber savarê tê. Mele. Bi ca êvarî min gote kurê xwe baba here bêje polê me do bên. Bo me kolono kirî here bêje do bên şîvê. Mele. A. Bi ca vî rengî. Yani in kemî xwarina hewa li ser wê kêvrîş kir. Erê erê ma minasibet wisa. Bes wî demî Mam Ehmed bijin dilê hewa gelekî xweş bû, dilê hewa yê zengîn bû. Mala te, ay mala te, merd bûn. Mala te. Yani qedirgir bûn dema mêvanekî qesta hewa kiribaye. O o o o. Bele. Erê wala. Bele Mam Ehmed em gelek spasiya te dikin. Û ser serê me hatin. Hecî Ehmed ku te dergehê mala xwe me vekirî û em hatine di nava mala te de û hatine nava gundê hewe de û Xwedê Teala emrekê dirêjî bide te te. Gel kes û korê te û vê Kurdistanê avedan bît rast û dirist înşellah Teala. Gelek spas bi te. Ne ya bi hîl û hewala û bêbext û filan û înşellah Xwedê hemiya çêket. Belê bîneran Dem dema êvareka direng e û çend rojekê di kêmê diman ji bo werzê zivistanê ku çile ser da bihêtin. Xelkê gundî berheviyê diketin. Her kesekî karek hebîtin, yê çilî birbîtin, yê pas hebîtin, her kesek bi karê xwe yê rojê radibîtin. Li vê xelekê em li gundê Berbangê lê devera Doskiya li binara Çiyayê Metîn dê xeleka xwe vê carê bi dawî înin. Ji vanê me bimînin lê gundekî tiro cihekî tir tawî demî xwe de harîkar û piştevanê hemû layekî bît.